Zaxoka delal jin û hilbijartin silav dike hêjan dengderên hêja dayikên biromet jinên bi qîmet. Ev rûke jin û hilbijartin li ser jinên şoreşger, jinên pêşmerge diaxive. Di serdema şoreş û Eylûl û serhildana de heta ku hatina DAIŞ'ê ka jina çi rol gêrane û divê yasa û rênma heta çi radeyî xizmeta wan jinan bikin yê ku dest hebûye di serkeftina şoreş û Eylûl û Gulan û serhildana û herweha di helgirtin û rakirina morala pêşmergeyê di hatina DAIŞ'ê de. Em li ser vî babetê gewre û giran digel kandîda hêja ku ev rike mêvanê programê me ye em dê biaxivin û pirsên hewe jî yê ku di serê hewe de derbas dibin weke jinên malê, jinên şoreşger, jinên pêşmerge, jinên qurbanîder em ê ji wê namzetê bikin. Hûn jî li Zaxoka delal bi jin û hilbijartin rabin. Gulîzar Raşîd Hacî Bedrî Sindî لە ساڵی 1992 بووەتە ئەندامی یەکێتی قوتابیانی کوردستان، ڕاوێژکارە لە بەڕێوبەرایەتی پەروەردەی زاخۆ. بەکالۆریۆسی لە کۆلێژی یاسای زانکۆی دهۆک وەرگرتووە. خاوەن بڕوانامەی ماستەرە لە یاسای بازرگانی لە زانکۆی سۆران. ئێستا لە زانکۆی زاخۆ کار دەکات. زمانی فارسی و عەرەبی و ئینگلیزی دەزانێت. Hêjayan aniha em li deriyê namzeteke jin didin. Li pişt vî derî û van dîwaran kiça pêşmergeyê Şoreşa Eylûlê heye. Wê ya xwe kandîd kirî ka em biçine hundirê mala wê plan û bernameyên wê bizanin ji bo perleman dê çi bin. Xanim, deme te baş bît, çawanî baş î, selamet bît, jin û helbijartin hez ket bête mala te. Belê, hûn jî kerem kin. Belê. Hêjan li Zaxoka Delal sifreya xanima Gulîza Reşîd Sindî me bi hev re kom dike. Dayika wê jî ya berêz li vê derê ye. Gelek spas bo sifreya rengîn Gulîzar Xan. Gulîzar Xan tu kiça pêşmergeyekê dêrîn î û rol hebûye di serkeftina hin planên pêşmergeyê de. Bavê tu kesekê diyar e di nav Zaxo bi taybetî de. Em hez keyn Gulîzar Xanê nas bikeyn. Çi wel te kir tu xwe kandîd bikey bo xola ev careya perleman? Hem pêşmergatiya babê te şoreşa wî yan tiştekî dî li paş hebû? Ew ez wekî keça pêşmergeyekê dêrîn wek ku cenabê te gote her wesam ez gelek muteesir im bi yanî kurdîniyê û ka em çi bikîn bo xizmeta Kurda. Taban li vêrê de ne tenê hema ez dişêm ke ez mamosta bim li zankoyê ka ez li çi barekê de me ke hiqûqî me mirov şêt hindek barê dî xwe pêş bêxetin û her û xizmeta miletê xwe da bike xizmeta miletê xwe biketin danana yasayet yasayet durist û rast bo xizmeta miletî. Em şîn li perlemanê deynin. Lewma min hez kir ez xwe kandîd kim bo Perlemana Kurdistanê da xizmeta miletê xwe de bim. Çi wekû ez nûka pisporê yasayê me, ez şê min li wê rê wê rê xizmeta miletê xwe bikim. Bo çi danana yasayê çi bergirî li berjewendiyê miletê xwe de bim. Zor baş e. Gulîzar Xan di nav Aîle hewe de tiştekî dibînim ku bi rastî di nav aîlê Kurdistanê de mumkin e di van salên exîrê de tiştê wisa hebîtin bes mînakê dikêm in, nimûneyê dikêm in ku ew jî gelek ciwan rengê xwe yê dayîn nav aîle hewe de. Dayika te Soranî ye, xelkê Silêmaniyê ye, babê te ji Sindî ye, xelkê Zaxo ye. Ew sutfeka geleka can e bi hindê hez dikem tu fursetê bide min gel dayika hêja biaxivim. Çîrokeka dîr û dirêj e ka te û babê wê çawa yê ku didît. Bes em evrokê hez dikeyn ser Gulîzar Xanê wekî kiça te biaxivîn. Tu wekî dayikek çawa pênasa kiça xwe dikey? Kiçekî li malekî kurdperwer e. Li gel bawkiya daîmen pêkewe daniştin yan pêkewe li ser kurdayetî û li ser hemû ştêk e. Yanî çend wesî kiçî xwe bikem ke kurdperwer e, çend muxlis e. Daîmen Gulîzar li gel bawkî لە تاریخی کوردایەتی پرسیار ئەکا لە باوکی. هەموو شتەکانی باوکی کە چی کردووە باوکی چ خەباتێکی کردووە چ شۆر لە شۆڕشدا چی کردووە گولیزار دانیشتووە وردە وردە لێی پرسیوە و نووسیوێتی. هەر حەش ینی باوکیەکات. باوکیشی ئەزانێ کە کچێکی زیرەکە ماشەڵا و کوردپەروەرە و ئاقڵە. گولیزار خان ئەڤرۆکە ئەم بەحسێ ژنێن شوڕەشگر، ژنێن پێشمەرگە دکەین، بابەتێ مە ئەوە و تو حەز کەی گەڤا بچیە پەرلەمانی یاسا و ڕێنمایên تازە هەبن حەتا ئەو ژنێن کو مەغدور بوون، پێشمەرگە بوونە، شوڕەشگەر بوونە لە سەرێ چیا مل bi milê pêşmergey، مل bi milê birayê xwe، mil bi milê mêrê xwe، bi mamê xwe şoreş û xebat ya kirî. Jinên Kurda gelek di nav şoreş û serhildanayê de bûyne qurbanî û bi xwe wan hêza daye mêra heta serkevin. Babetê me gelekê giring e. Dayika te jî yek ji wan jinên şoreşger bûye, li kêleka babê te şoreşa kirî bû Kurdîniyê. Em ji vêrê derkevîn ser sifreya rengîn ya Zaxoyî ya. Paşî em dê bersiva wan pirsiyara bizanîn ji Gulîzarxanê û hin yasanas û bispûran ka çi bête kirin bi wan jinên pêşmerge, jinên şoreşger ku bi tenê mane, mexdûr mane û çawa xizmeta wa bête kirin, hûn jî me bişopînin di jin û hilbijartin de. Em li ser jinên pêşmerge, jinên şoreşger diaxivîn. Ez û Gulîzar Xan hatine mala pêşmergeyekî. Dayika wê jî bi xwe di şoreşê de mil bi milê zelamê xwe pişikdar bûye. Wekî Mela Mustafayê Barzanî jî di kongreyekê de dayika wê jî di axaftina xwe de îşaret pê kir gotibû, Ew jinên ku li malên nanî dipêjin bo pêşmergeya, rolê we hîç kemtir nîne ji wan jinên şoreş û xebatê kirine û li pêşiya sengera bûne, li pêşiya dujmin wana şer kirî. Dayika Begîxan û digel dayika Gulîzarxanê her du kêl vê derê. Em hez keyn Bizanîn ka rola hewe di şoreşan de bi taybet şoreşa Eylûlê de çi bû, weke jin, jinên Kurd di wan serdema de hewe çi dikir bo şoreşê? Me Xwedê me me zad bû pêşmergeyê çê dikir, me nan bû pêşmergeyê dipeht, zelamê min pêşmergê Reşîd Sindî bî. Em ji mêja li gel bîn li hela dinê û heta em hatine Çomanê me gelek xizmeta pêşmergeyê kire û Me gelek te'b ji wa bire. Belê. Dayika Begî nûke ez hez dikem ew tiştê ku wî wextî qewmî bi serê jina pêşmergeyekî çi bûn ez bizanim. Xwedê hêza hela gurdî ta cara da tijî mala me pêşmerge bin ez teyaret hatin ez revîm ez im xwedê ne wê çi mevzuê de. Ji de gazim ku wer me zadî çekem ji ber samire. Ez im her ew tabax lê bixwe zadî çekem. Ez mecbûr bim Quran ez ê pêçolka kurê xwe pêçim kim binê mevzuê de. Û ez ê çi me zadî bû pêşmergeyê çêkim. Zelamê min ne li mal jî. Yanî wî wextî mal mala pêşmerga bû. Yanî nebû meselen ewa mala filan kesî ye nabî pêşmerge biçîte jûr ve we xwarin bû hemî pêşmerge xwarin. Me hema kî hatibê me bû hazir dikir. We çawa teamul gel zarokê xwe dikir mesela hingî cilik şiştim desta bû, av nebû. Xwedê mane mecbûr bîn. Zelam ne li mal bine mecbûr xizmeta pê eyalê xwe bikin. Herê wellahî ema bi destî cilka şûn, ema tenê me xesî we dîj nebîn, ema nanî pêjên, ema zadî din pêşmerga. Dayika Gulîzarê tu jî jina pêşmergeyekî bû. Zelamê te fermandar bû, çend pêşmerge bin destê wî bûn. Tu behsê ezmûna xwe bike wekî jina pêşmergeyekî, wan dema çawa bû di şoreş û serhildana de? Zanî ew demana Jinîş daîmen handerî pêşmerg zelamî xwe bûn. Zelam ke eçûn bo cebhe û ew şonana eçûn jin eman beteniya. Yanî ew jinana yanî daîmen jinîş wekû zelam xebatî kردووە. وەکو کە ئەڵێن مەلا مستەفای ڕەحمەتی ئەیگو ئەو ژنەی لە قەڵادزێ بەس تاریخەکەی نازانم هی ئەو سا وتی لە قەڵادزێ کۆبوونەوەیەکی کرد وتی ئەو ژنەی کە نانی شەبەحتت یەکێکە وەکو ئەو پێشمەرگەیە کە ئەچێتە جەبهە. ئەمە قسەی جەنابی مەلا مستەفا بوو. ئێجا ئەوە گوتنا جەنەراڵێکی کورد بوویە، فەرماندار بڕاستی ژی قایدێکی کورد بوویە دوان سەردەماندا. ئەوێ چەند تەئسیر هەوە ژنا کرد کو هین بەردەوام هاریکارییا پێشمەرگەی بکەن، نانی بووە پێژن، خواردنێ بوو حازر کەن. بەڵێ ئەو زەمانە ئەو زەمانە ئەزانی چۆن بوو هەموو ماڵێکی کورد لە جەبهە هێنێ کاندید هەبوون ئەگەڕان لە هی ئەو زەمانە یعنی لەسەر شانی گوندەکان بوون. Re bi rastî yanî egîna pêşmerge li qeweta nebû yanî çête cebhe. Li hemû malêkewe malێکی feqîriş bûye ebûye nan fehetin koyan ئەکردەوە ئەو نانە بە ئەیان برد بۆ جەبهە. ئینجا دوای ئەوە یعنی ژن زۆری کردووە زۆر خەباتی کردووە دێهاتەکانیش ئەبێت قەت بیر نەکەین. ئەوانیش لەسەر ملی ئەو زەمانی ئەیلول خەباتی زۆر خەباتی کوردستان لەسەر ملی دێهاتەکان بوو. یعنی لەژێر تۆپ و تەیارە تەیارە ئەهات یعنی کە تەیارە ئەهات ژن نانیە کرد ئەو نانی هەموو ئەو ئاگری ئەبوو زوو بکوژانایەوە لەبەر تەیارەکە. گولیزار خان، me guhdariya dayika te kir, me guhdariya Begî Xanê kir. Jinên Husa yên serdemê şoreş û serhildana de bi rastî jî meqdûr bûne ji gelek layan ve. Jin hene birîndar bûne, zarokê xwe yê ji dest day, mêrê xwe yê li dest day. Mumkin e ew yasa û rênmayên heyîn wekî pêwîst xizmeta wan nekin. Tu hez kê gava biçiye perlemanê di çi layenekî de xizmeta wan jinê şoreşger bikey ku mil bi milê zelamê xwe wê ca di nan patinê de be, di dermankirinê de be, di sengeran de be. Ku nûke heta hedekî ew bi temen ketîne xwe tinê dibînin. Mumkin ê nexweş bûy, bêtaqet bûy. Tu hez key bi wa çi key? Piştî me got xwe de dastana wana vêce bi reya te ji em çi bi wana nekîn. Heqîqet ewana dastanekê dariştine. Vêt ev rû pêşçav em bibînîn. Subahî hekû Piştevaniya hemiya em ser ketîn em çûyne perlemanê vêt ser van pêşmergêt jinkêt pêşmerge yêt wî wî serdemî ev xebateyê kirine vêt em ser rawestîn vêt em heqê wana berze nekîn vêt em heqê wana berze nekîn vêca çi jinêt pêşmerge bi çi deykê şehîda bi çi xuşkê şehîda bit evêt henê vêt em berçav bigirin çunkî wana ewana ev Eva nûke em ê tê de ewîdiya wana biye, bi rola wana biye, bi nexweşiyê wana biye. Vêt ev ro em em berçav bigirîn heku em heqê jinê pêşmergê wê serdemî em bidînê hingê Em jî bo cîlê me yê dahatî jî dê dê bi rolekê baştir dê bo miletê xwe şokê dê heku em qedrê jinê xwe yê yê wî serdemî vî şiklî xebatet kirin em berçav negirîn ekîd jinkêd me yê noka ji dibîn banê ew deyk û xuşkêd me hind xebatet kirin çi bo wana nehate kirinê bo me ji nayête kirinê vît em keltûrê xwe Vêt em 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 keltûrê xwe ji biçekî bedil bikîn. Vêt em pitir terkîzê ser wan xelka bikîn evêt xebatê dikirine, evêt xizmeta miletî kirine. Vêt em pêşçav bigirîn wextê me me heqê wana da wana hingê ez jî dê bim bêjim wala ez jî dê wekî wana xebatê kim. Yanî di çarçoveyê her du dayikê hêja da ku her du pêşmerge bûne mil bi milê zelamên xwe xebata kirî. Nanê bû pêşmergê pêştî xanima hêja dibêjî gava ez biçîme perlemanî ne tenê di rûyê madî de, di rûyê menewî û tendirûstî jî de ez dê li wê rê xebatê di ser rênma û yasayan bikim heta zêdetir xizmeta wan xanima bête kirin ku mexdûr in, dayikê şehîdan e, birîndarên şoreş û serhildanan e ku xwe bi tenê nebînin. Em dê zêdetir li ser vê mijarê bi şopandineke rojnamevanî bisekinin hêja hûn jî bi me re bin. Me bişopîn. Temaşevanên jin û hilbijartin Jin û hilbijartin li ber pira delal e, dîmenê herî bedewê Zaxo ye. Li vê derê çalakvanek heye, ew jî Feysel Sindî ye. Em hez keyin ser rola jina biaxivîn. Di pêşmergayetiyê de bi taybet piştî hatina DAIŞ'ê. Tu wekî çalakvanek, te hatinûçûn gelek hebûn di karê te yê meydanî de wekî çalakvanek. Te rola we çawa nerxand û tu kêmasiyan çawa dibînî yanî civak yasa rênma wekî pêwîst xizmet û palpiştiya we dikin heta jin zêdetir bikevine navî mecalî de? Rastî afreta Kurd ke rolek hebît hemî şoreşa de. Mesela şoreşa Eylûl û Gulanê de heta gehet vî şerê DAIŞ'ê. Me gelek nimûneyê heyîn û heta nûke jî berdewam. Mesela Ev şerê DAIŞ'ê kenûke ev afretê me yê Kurd ne hele tu mesela me afretê heyî pêşmerge jî afretê heyî mesela el piş sengerî mesela xizmeta pêşmergeyî biket keşwana xwarin bo pêşmergeyî çêdikin mesela seredanê sengerê pêşmergeyî dikirin ke wekî menewiyetek wisa bo pêşmergeyî çêdikirin bi ca vî abet rolê afretê neyê tecbîrkirin bi rastî. Belê yanî şert nîne jin li sengerê pêşiyê bît şerê dijminî biketin. Gelek cara li paş jî sengerê paş jî moraleke baş a daye. Me gelek nimûne heye. Mesela nûke hindek afretê me yê li Ewropa remenda me ya Kurd ke wisa harîkarî gihandin ber destê me ke me gihandin ber destê pêşmergeyê. Ev ji dilsozî afretê ye. Mesela bo viyana welatê, bo viyana ke Kurdayetî û û viyana bo bo birayên pêşmerge. Belê zor baş e. Di berê de ew keltûrê harîkariyê hebûy nav Kurda de. Jin bû pêşmergey, jin bû jinê pêşmerge. Yanî di kevin de ew ferqî cudahî di navbera nêr û mêya de nebû ku meselen ew e birayê min nîne yan ew e xizmê min nîne nabîtin harîkariyê bikem ya nabît bête mala min. Ew keltûre berdewam bû hatina DAIŞ'ê jî ew dûpat kir, selmand ku berdewam Heta nûke jî ew keltûre dubare bî. Belê. Tu bi reya te wekî çalakvanek, tu gelekê geriyayî, te gelekê çalakiyê dikirîn, tu çûye nav xelkî. Çi bête kirin bo wan jinêd pêşmerge bûn ser wextê xwe qurbaniyê day mêrê wê şehîd bûy zarokê wê şehîd bûy yasa û rênma çawa xizmeta we bikin heta xwe mexdûr nemînin nebînin çunkî ew xanim jî dê çite perleman yek ji babetên ser şûl ket ev e. Bo piştevanîkirina wan jinên ku di hatina DAIŞ'ê de li sengera bûn ew jinêd ku xarin bo pêşmerga hazir kirî birî biya te divê çi bête kirin ku heta nûke nehatiye kirin. Heta ew amade bin. Welat vekiriye, sinor vekirî ne. Eger hat û dijminekê dî bêt, jin zêdetir morala we beriz bît û li hemberî dijminî weke zelaman bisekinin. Te çi proje heye bi wan? Wekû Kak Feyselî îşare pê da, vê rolê afretî xasatan vê demê ye, demê şerê DAIŞ'î rolekê baş tomar kirin. Ew jî gel birayê pêşmerge Hevseng ewî çi ji barê meselen manewiyatê wana bilind dikirin çi barê meselen erzaqî çi barê xizmetkirina biçûkê di wana wextê li mal nebîn wirê pêşmergeyî daimen berz dikirin. Ev ev em ji bîr nekîn. Her wisa vê hindek afret xwe bexiş bîn vê fetrê de gelek harîkariyê dikirin gel ma'al qeyran qeyran bî erzaq û tişt giran bîn pareya kêm bî bes gel hindê da jik xwe bexişit afret hebîn û xwe dabîne êk harîkariya pêşmergêt me yê sengerat kirin erzaq buwana birin manewiyatê wana bilind dikirin û çûne cebhê ji dûr ve ewîdiya wana manewiyatê wana bilind dikirin. Hêjan me behsê wan jina kir ku me jinîne li sengerên pêşîn bin li pêşiya dijminî çekî helgirin û şerî bikin. Rolê wan gelek e û bilind tête nirxandin. Lê ew jinên ku di malê de bûne, Moral dane pêşmerge, xwarin bi wan e hazir kirî. Yek ji wan jina ya li vê re dema hatina DAIŞ'ê de di nav mala xwe de, di nav qeyranê de wê bi xwe xwarina hazir kirî û bi pêşmergeya birî. Behiya Xan hezkem tecrûba te bizanin. Te çawa dest pê kir? Çi wel te kir ku tu wê moralê bide pêşmergeyê? Çi wel min kir? Ew dî çi dibêjim pêşmerge me dît wexta DAIŞ hatî gelek nexweş bî yanî zirûfê gelek nexweş bi ser me dihatin û me diviya ew diya pêşmergeyî em bilind bikin manewiyetê wan me ji dî şiyanê xwe me harîkarî kir wek me neşiyan ya me şiyana me me şiya xwarinê em wan hazir bikin me çend cara xwarina hazir kirî me ya hinartî me ji beşdarî tê de kir Gel pêşmerga. Nûke ew xanima li tenişta te Gulîzar Xan hez ket biçîte perlemanî eger dengê te hawe wergirtin. Tu hez kê ew xanim çi biket bo dayikên şehîda, bo jinên ku di şoreş û serhildana de beşdar bûne, wêje çi pêşiya sengerî bûne yan jî wekî te xarin amade kiriye. Tu hez kê çi bikin bo hewe wan jina ku hîn xwe tinê nebînin, xwe mexdûr nebînin? Belê. Walla ez hez dikim yanî ewil aîlê şehîda, jinê şehîda yanî ji bîr nekin û deykê pêşmerga jinê pêşmerga paşê wekî me ji her yanî me me ji yanî tiştek kêmê kirî em nabêjin me tiştek mezinê kirî kêm me ji çi bikin bo pêşmerga û bo Kurdistana xwe ji her kêm e ji bîr nekin şiyanê bidin delîva karî bon bibînin ev e gele baş e. Ew xanim dibêjîtin şer nîne madî yan eger madî hebît baştir e lê manewî jî pêwîst e ku hêzê bidene me. Bi re'ya te çi bête kirin bo vana baş e? Di yasa û rênmayên hikûmetê de. Çi bête zêdekirin, çi bête hemwarkirin, çi yasayekê nû bête danan, heta ew xanimên husayet ku di malê jî dana xizmeta pêşmergeyê kirî, xwe bi tenê nebînin. Behiya Xan behsê rolê xwe kir li vê fetra wextê DAIŞ'ê ka çawan ew ê û ne tenê ew ê jik belkû gelek afretê me li Zaxo jî û li Duhokê jî her wesa û li Erbîlê û Silêmaniya hemiya hev yanî hemiya harîkar bîn bo pêşmergeyê ke nahiya mesela bêjin me got erzaqî bo wana hazir dikirin û zad bo wana çêdikirin û Çi pêdawîsta pêşmergey pê pê lazim bî afreta afretê wekî behiyay gelek hebîn vê vê rolê rabîne bît em ev taban ev ev keltûre ne tenê nûke ye ev keltûre şimêje ye nav me Kurda da heye rolê afretê Kurd şimêja daîmen piştevanê zelamî biye. Daîmen rolê afretê yê mihawile kire gelek ciha de xwe diyar bêxitin. Keltûrê me yê Kurdî gelekê can e. Me çi ferqiyek nedeynaye beyna jin û zelamî de. Daîmen jinikê çoye şol kire bîstana wê şol kire heywanetê xudan kire. Wextê bite şer jinik jik yanî hinî şiyaye mesela berevaniyê kire beyna du eşîreta yan hinek cara jik jinkê mihawle kire ewê şerê rawistînitin beyna du eşîreta daîmen rolê afretî tê de diyar bî em afret afretê kurd keltûrê me rêzekê gelek taybet bo afretê dayînitin. Hazirî dengê xwe bideye jinekê ku biçîte perlemanê weke dayikek, weke jinek. Erê wala ez hazir im. Ne hema tenê hazir im. Mala min û eşîra min hemî hazir in. Dengê xwe bidinê. Jinkeke kurdperwer e, ji malekê kurdperwer in. Maleke ve hinde salat nav partiyê danin, çi xeletî û çi layên çi dira nekirine. Wellahî hema bes me divêt ser bikevê hema eyalê çi hêda ji hemî gava ji bîr nekin û. Vêre bazarê Telîsa ye li Zaxoka Delal. Me gelek xelk dît, me rew bûçûnên wan standin. Gulîzar Xan, tu dibêjî ew ê xelkî, bi taybetî xelkê Zaxo bo çi dengê xwe bidene te? Înşallah heku ez çûme perlemanê ez ê li xizmeta miletê xwe de bim. Ez ê pispora xwe yê yasayî di li berjewendiya miletê xwe de terxan kim. Çi dananê teşrîekê yasayeka durist li mesleheta miletî de bit, çi gul û gazindiyê wana ez gehînme perlemana Kurdistanê. Ez dirêxî lê nakim. Înşallah hindî min pê çêbit dê ji xizmeta miletê xwe de bim. Bi rastî miletê me Misteheqê hindê hene em hemî tiştekê bo miletê xwe bikin. Gulîzar Xan Evrûke em gelek ciha geriyan bi hikmê wê yekê ku Zaxo jî gelek derwaze dikevnê cihekê geştiyarî ye xelkî gelek gil û gazin de hebûn te biryare bibiye dengê wan bibiye nînera wan li Zaxo bi taybetî tu dê şêwê mesuliyetê helbigirî tu çi sozekê dideye wan? Ez nûke nişêm çi sozekê bidime xelkê xwe bes hind ez şêm ez bêjim hindî min pê çê bit ez dê xizmeta wan da bim. Yani me em nizanin heku em çûyne perlemanî dê dê şikî ji lijnê da bî. Yani ez nûke mesela ez ewa min xewna min e ez wekû mafperwerek înşaallah ya min pê çê bit ez dirêxî bo miletê xwe nekim. Hindî min pê çê bit dê masleheta miletê xwe da ka çi gul û gan zinde hene ez ê gehîn me perlemanê Kurdistanê. Ew mange me hilbijartinê di perlemanê tey. Di nav perlemanê Kurdistanê de me seda sîh rêjeya beşdariya jina ya hey. Tu wê rêjê wekî pêwîst dibînî, wekî çalakvanekê di saziyên jina de şol dikey bes e bi reya te bo Kurdistanê? Um, I heard that there's only one minister, one female minister. Bîstûme tenya wezîrekî jin li Kurdistan heye. بەڵام چەندین ژن لە پەرلەمان هەن، پێم وایە بە گشتی باشە کە ژن و پیاو بە یەکەوە بەشداری لە حکومەت بکەن، واتە نیوە بە نیوە ئیشێکی باش دەبێت. بابەتەکە ئەوەیە کە کۆمەڵگە تەنیا لە پیاوان پێک نەهاتووە، ژنانیش دەبێت نوێنەرایەتییان بکرێت لە حکومەتدا، بۆ ئەوەی بوارەکانی جێی بایەخی ژنانن لە بیر نەکرێن یان پشتگوێ نەخرێن. بە بۆچوونی من گرینگە تا بکرێت هانی ژنان بدرێت بۆ ئەوەی نەک تەنیا بەشداری لە دەنگدان بکەن، بەڵکو بۆ ئەوەی دەنگی خۆیان بدەن بە نوێنەرانیان چونکە ئەمە گرنگە. تە باوەری پشیانێت ژنەکی هەیە کو بچیتە ناو پەرلەمانێ؟ بەکید. ژنیش هەیە لە وەکو پیاو زۆر بە توانایە و باوە مهم وەکو پەرلەمانتارەکان کە ینی ئەوە نەبی خیانەت نەکەن و ئیشی خۆیان بەڕێک و پێچ بکەن ئەوەندەیە. یعنی تو وەکی پیاوەک تو ئامادەی دەنگی خۆ بدە ژنەکی؟ من تەماشا دەکەم یعنی هەتا ئەو ڕۆژی فکر لێ دەکەمەوە فەرقی ئەوە نییە کێم بەدڵ بوو دەنگ دەدەمەوەی. یعنی ئەوە لەسەر دڵە یان لەسەر بڕیار؟ لەسەر تاو کاتی بەتەوای بڕیار فکری لێ دەکەمەوە. ژن و هەلبژارتن لە زاخوکا دەلال بوو. Me dovdaçûna xwe ya rojnamevanî ev rûke bi horgulî şopand. Ji bo xizmeta wan dayikên di şoreş û serhildanan xizmet kiriye. Ji bo wan dayikên bûne qurban, zarokên xwe, zilamên xwe ji dest dane. Ji bo wan dayik û jinên ku morala pêşmergeyî berz kirine di şeran de, di sengeran de. Me yasa û rênima behs kirin ka çi were guhartin û çi bête kirin ji bo xizmetkirina wan ya zêdetir Evrûke di bernameyê de. Evrûke jî xatir dixwazin rojeke din jin û hilbijartin digel kandîdeke din û projeyên din li hemberî hewe ye. Şev.